heft jîriyên çêkirî yaniya pay zeka. Yek, ya herî popüler ChatGPT ye. Bi modela ziman dixebite. Wexta GPT-3 û derket gelekî xweş bersivan di dalê mixabinana hawî ehmeq kirine. GPT-3 belaşe GPT-4 bi pere ye. 2. Li hemberê GPT'yê jîriya çêkiriya Go lê bi navê Bard heye. Bard dikare di internetê de lêgerîn bike û belaşe. 3. Jîriya çêkiriya Elon Musk. Grok heye. Ji ber ku li ser Twitterê pere dixwaze me Grokê qet neceribandiye. 4. Jîriya çêkiriya ku wêneyan çêdike Dall-i heye. Dall-i birayê GPT'yê ye û bi pere ye. 5. Li hemberê Dall-iyê Midjourney heye. Di çêkirina wêneyan de gelek serkeftiye. Piştê çend ceribandinan mixabin pere dixwaze. 6. Leonardo jî wekî Midjourneyê wêneyan çêdike û her roj qasê çend ceribandinan destûr dide. Zêdetirê wî bi pere ye. 7.